Carek din ez ê vegerim mijara Efrînê û teqîna ku li wê derê çêbûye me mêvandariya birêz çalakvan Mistefa Şêxo ji Lubnanê kiriye. Dem baş birêz Mistefa em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî ew teqîn çawa hatiye rûdan û heta niha ziyan çiqas gihîştiye çiqasî? Dem baş te û temecvanên me hêjaran. Îro îro saet yekê û 40 deqî dudiya 20 kêm Ev wek nasif di hawiyê de hatibû çandin. Ev nekokiya din çêkirin navbera in û motor bi motosîkê yan hawiyê lê mixabin ew di hawiyê de bî. Ew motor ew motora di vîdyo de hatî xuyakirin a Mihemed Ehmed Hemelîkovê ew xorta tedrîs dişixile li şar'a li Hey Mazot şar'a bîstê. Gava dizêvirin herin firavînê bixwin. Ew xortê Îsa Hesên 17 salî ji mara têbûn. Gava gihîştin danîştî wê hawiyê ew hat fecerandin. Ew her xort şehîd bûn û du du din ereb hatin şehîdkirin û şixulê şeş xort din hatin birînkirinin yanê hatin birînkirin îsabat hene lê yanê hinek pir in hinek hindik in. Ev hat çêkirin bûye. Belê. Kekê Mistefa kesên birîndar bûne û kesên jiyana xwe ji dest dane ji bilî ew du kesên Kurd yên din sivîl in, çekdar in kî ne? Kekê Mistefa eger te dengê min nekiribê ez ê pirsa xwe dubare bikim. Ji bilî ew du kesên ku te behs kiriye du kesên Kurd yên din kî ne sivîl in yan çekdar in? Hemî sivîl in. Yên Ereb? Bel ê Ereb jî sivîl in, Kurd jî taban yekî Kurd jî sivîl in. Belê. Ew yek ji gundê Hesê û yek jî gundê Maratikê ye. Belê. Tu navendên leşkerî li wê derê hebûn? Meqarê li eskerî? Belê, belê, belê. Leqa şirta eskerî nêzîk yanê 150 metre ciyê peqandinê ve hebû, ciyê bombekiriyê hebûn. Ew tax, ew ew kolan, ew şare di bin destê kê de ye? Kîjan çekdar li wê derê dimînin? Kîjan grûp? Ew ew Hemzat bûn. Hemzat in. Ew Hemzat in şurta eskerî jî danîştî wan e yanî nêzîkî wan e. Ew li mefreqê şurta eskerî wilo bûye. Yanî heta niha nexuyaye kî bi vê teqînê rabûye. Heya niha kesî nekirî stibariya xwe yan nekirî yanî tebenî nekirî negotî me wilo kiriye. Heya niha nexuyaye. Kesên birîndar rewşa wan çawa ye? Rewşa wan yanî gelek kesî xetîr tune yanî kesî muxa ew tune yanî me telefînê wan kir yanî birînê wan sivik in bes ê zêdetir birîn bûne wek min gotî ê hatine ji ber ku matura wan feqîra gihîştin danîştî hawiyê hat fecerandin ew xurtina mirin û du du ereb jî hatibûn kuştin ew jî nêzîkî wan bûn. Belê. Bi nerîna te birînê wan sivik in. Bi nerîna te kekê Mistefa kîjan alî li paş van teqînan e? Kî bi van teqînan radibe? Hemî teqîn Efrînê çêdibin, mesûliya wê, îstibariya wê îhtîlal Tirkiyê dadîgerê Tirkê ji ber ku mesûlê li emniyê li wan dikeve yanî mesûla emniyê ew silta li hakimê li wê derê bi dest wan daye îzen ew mesûl in ji ber va ger ku PYD be û ew ger ku kî bê se mesûla emniyê ew sebeb in yanî ew sebeb in lê Yani meselen ger gayeta wan cihê leşkerî ba 150 metre tune ê biçûna cihê leşkerî bombe kirina. Çima li nav medeniya yani hemî hemî tên kirin nav medeniya nav sivîla tên çêkirin. Belê. Yani mesûlê emniyê emniyê mesûla emniyê Türk in ew çetenan e ew murtezaqê di nav Efrînê de ne. Belê. Çalakvan Mustafa Şêxo gelek spas li ser zanyariyên te û amadebûna te.